Agir û softin. Agirê derdê te îro, softime wek pirpirîk. Awirên wan her du çavan, dil vekirine sed berîk. Sed derî dadan li ber min, da ku negihêm dîlberê. Qet nikarî bû vekim, ez li ber xwe yekderîk. Min di destê gulfiroşan, dî gulek rûgeş bikin. Mal û can min dan bihayê, sorgula geş bê şirîk. Min nizanî ko li hawîr, wê hene xar û kelem. Bûye çil sal ko bi wê, xarê ve ez mayim xerîk. Min dixwest ez bîn bikim, wê sorgula nazdar û geş. Lê ji destê min revandî, sorgula min serserîk. Pîrûkalim ez nikarim, jê bixwazim wê bi zor. Min bi lav lav daye peyvî, nadî dest min ew perîk. Min li nêv van şax û deştan, çandibûn hin nîskûnok. Çîqreşan carek li ser danîn û xwarin hêşfirîk. Navbera her du çeman, qadamibû lê ez çikim. Dijminê dijwar û serdest, nadî dest min omerîk. Garisê avî me çand û serbilind bû zûgeha. Lê ji hawîr ref bi ref danîn li ser çûk û çivîk. Garisek bê harisek ez dê çi bênim bên derê. Koçûker wan tên di ber ve jê dikin her yekserîk. Min dil û gur çikkirîbûn ko ji bo xwe bikme şîv. Kûçik û tacî û tola tevbirin ma kerkerîk. Kîlwek nanê genim ko min ji nan pêjan kirî. Parsek û kor û kulek ew tevrevandin ma kerîk. Ey cegerxwîn ka ji vê jînê çi zanî ez benî. Şox û şeng e, pir çeleng e, nazedar û surperîk.